Dibistaneke DAIŞ'ê li Enqereyê, tu çi derheqê wê de dizanî? Li taxa Başpînarê ya Enqereya paytexta Tirkiyeyê, li jêrzemîna avahiyekê, bi dehan zarokên malbatên DAIŞ'î û cîhadiyên Sûriya û Tirkiyeyê bi rêk û pêkî hînî dersên tundrê yên DAIŞ'ê dibin. Li gor raporeke rojnamevan Hale Gunultaş ku sêşema borî di malpera Kisa Dalgayê de hatibû belavkirin, bi dehan zarok li jêrzemîna cihekî ku wekî pirtûkxane tê nîşandan dersên tundrê yên şerîetê dixwînin. Zarokên ku temenê wan di navbera 6 û 16 salan de ye li fêrgeha bi navê Rîbatê dixwînin ku ev peyv li nik cîhadiyan tê wateya xala reş a li hember dijminên şerîetê. DAIŞ'iyên Enqereyê. Li gor rapora Gunul Taşê, li taxên Altîndag, Pursaklar, Urnek Mehelesî, Karapurçek û Huseyn Gaziyê yên Enqereyê bi dehan malbatên çekdarên DAIŞ'ê dijîn ku sermiyanên wan li Sûriyeyê hatine kuştin an dîlgirtin. Li gor dikandar û şêniyên wan taxan ev nêzî şeş mehan e ku zarok bi mînîbasan bo fêrgehên olî yên veşartî tên veguhastin. Li gor raporê ne tenê DAIŞ'iyên ji Sûriyeyê reviyayî her wiha welatiyên Tirkiyeyê yên xwedî hizrên cîhadî jî zarokên xwe naşînin dibistanên fermî û van fêrgehên şerîetê yên taybet dipejirînin. Dersên Qur'ana pîroz dixwînin. Li gor rapora Hale Gunultaş, berê sibehê zarok hem bi mînîbasan hem bi erebeyên taybet bo avahiya 47an a kolana 1131ê ya taxa Başpînara devera Huseyn Gaziyê ya Enqereyê tên veguhastin. Camên avahiya pênc qatî bi perdeyên qalind hatine nixumandin. Gunultaş newêre bi nasnameya xwe ya rojnamevaniyê derbasî wî cihî bibe û da ku balê nekşîne ser xwe îdia dike ku merivekî wê yê 16 salî berî salekê têkinî bi komên îslamî re daniye û nebedî bûye. Gunultaş ji xwediyên wî cihî re dibêje ku çend kesên ku ew li qada mizgefta Hacî Bayramê dîtine ew şandine vî cihî da ku li çarenivîsa merivê xwe bipirse. Bi her halî kesên ku li qata jorîn dimînin û wî cihî wekî pirtûkxane nîşan didin, rê nadin Gunultaşan rojnamevan ku dakeve jêrê û bibîne ka gelo ew zarok fêrî çi dersan dibin. Kesên ku li wî cihî dimînin dibêjin ku Xwedê giravî ew zarok fêrî dersên Qur'ana pîroz dibin û dikandar û cîran jî ji rojnamevanê re dibêjin em ji wan ditirsin û newêrin gotineke tenê jî bibêjin. Hale Gunultaş rapora xwe bi van pirsên bêbersiv bi dawî dike. Gelo ev kî ne yên ku li vî cihê li paş perdeyên stûr kar dikin? Ev fêrgeh qanûnî ye yan na? Û Wezareta Perwerdeya Niştîmanî ya Tirkiyeyê hay ji van zarokan heye? Polîsên Tirk meseleyê dinixumînin. Piştî ku vê raporê deng veda, ji bo ku meseleyê binixumînin, polîsên Tirk bi ser vê fêrgeha DAIŞ'iyan de girt û çend kes desteser kirin. Ser meseleyê parlamenterê CHP'ê Alpay Antmen got, Niha behsa qanûna çavdêriya înternetê tê kirin. Ji xwe heger qanûna çavdêriyê hebûya, me tu carî nedizanî ku DAIŞ'ê fêrgehek li nava paytextê vekiriye. Ev rapora han nîşan dide wekî DAIŞ karên xwe yên rêxistinî, îdeolojî û bangeşeyî li pêş çavên dewleta Tirkan dike. Nemaze ku gelek kesên ku qaşo hatine girtin li Sûriyeyê bi DAIŞ'ê re şer kirine û ji mêj ve reviyane Tirkiyeyê. û bi serbestî li wir dijîn. Ji xwe hikûmeta Serokkomarê Tirkiyeyê Erdogan jî destekeka mezin dide dibistanên bi navê Îmam Hatîp ku wekî navendên fêrkirinê yên Ixwan El Muslimîn tên nasîn û di perwerdekirin û bangeşeyên tevgerên Îslama siyasî de roleka mezin digerînin. Li gor te, çima hikûmeta AKP'ê rê dide ber belavbûna fêrgeh û dibistanên DAIŞ'î li Tirkiyeyê? Nêrîna xwe bi me re parve bike.